Digel hewldanên berdewam ji bo çareserkirina pirsgirêkên siyasî li herêmê, nêzîkbûna rasteqîn di navbera YNK û PDK'ê de xuya nake û civîna lûtkeyê ya ku hatibû ragihandin hîn nehatiye kirin. Her çend hefteya borî Elî Husên berpirsê Mekteba Rêxistina PDK'ê li Silêmaniyê û Helebçeyê di salvegera partiya xwe de ragihandibû ku di nava hefteyekê de civîna lûtkeyê dê pêk bê, lê zêdetirî hefteyekê derbas bûye û heta niha ti civîn pêk nehatiye. Di heman demê de endamekî Encûmena Bilind a Pêşmergeyên Dêrîn ên YNK'ê tekez dike ku divê vê carê dabaşkirina desthilat û postan tenê li gorî hejmara kursiyên perlementerê be. تەشکیل نەکردنی حکومەتی هەرێم و وەستانی پەرلەمانی کوردستان ئەمە کاریگەری و ڕەنگانەوێکی ئێجگار خراپی لە کوردستان و لە عێراقیشا و لە ئاستی جیهانیشا بۆتە مشتومڕێک و قسە و باسێک لەسەری ئەکرێ. هۆکارەکەشی ڕەنگە هەمووی بۆ دابەشبوونی دەسەڵات بێ، بۆ دابەشبوونی ئەو سێ دەسەڵاتەکە بە تایبەتی. ئەمە ئەمە چەقبەستووەکە لێرەوە سەرچاوەی گرتووە و تاکلایەنێکیش یانی ئەیەوێ دەسەڵاتی سەرەکی لای خۆی بێ. پێم وایە ئەمەش ئەم جارە پێم وایە ناکرێ، پێویستە هاوسەنگییەک لە نێوان دەسەڵاتی حکومەتی هەرێم دابەش بکرێ بەسەر کورسیەکاندا، بە تایبەتی ئەو کورسیانەی کە نزیکن لە یەکەوە بتوانن حکومەتی هەرێمی کوردستانی پێ تەشکیل بکەن. Çalakvaneke siyasî diyar dike ku desthilat rewşeke wisa çêkiriye ku berî her kesî ew welatiyên fîdakarker û xelkên qurbanîder bêzariya xwe nîşan didin. گا بە ڕاستی لە دۆخێکی زۆر زۆر ناهەمواردایە و هەتا مافە سەرەتایەکانی بێ پێشێل کراوە هەڵبگرە لە پارەی کارەباوە، بێ مووچەیی، بێ خزمەتگوزاری، بێ ئاوییەوە هەتا هەر هەر یەکێ لە لە تاکێ لە کۆمەڵگە ببینە قسەی لەگەڵ بکە بێزارە لە بە ڕاستی لەو حیزبەی و لەو دەسەڵاتەی کە بە خوێنی هەزارەها شەهید دروست بووە و ململانێی ئەوان وایان کردووە کە ئێستا بنەماڵەی شەهیدەکان زیاتر بێزاری دەرەبڕن. Li gorî zanyariyên ji çavkaniyeke bilind a di nava YNK'ê de, Piştî avakirina hevpeymaniya di navbera YNK'ê û nifşên nû de, şandeya PDK'ê sê caran serdana Serokê YNK'ê Bafil Talebanî kiriye da ku rê ji bo civîneke lûtkeyê veke. Lê belê YNK'ê hîn jî li ser du mercan pêdaçûnê dike, muamelekirina bi kursiyên vê hevpeymaniyê re û şirîkatiyeke tam di desthilatê de.